Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Kudaç. Kalemamın kuye ya. باور خیره He, xêre. Kalemamın kudaye. قلمات چیه؟ ها تا پنوزه خوان دا کردی دیسا؟ Erê kalema xwe digerim, nabînim. Kuye vira bû. کروت نهاری اش خوره بخوینیم لو؟ Bixwîne. Karê te yedin tune. Mîna Sofya. Her roj bixwîne. Tê Sofî bî. Kuro te kalemem nedît. Kesê vira tune. Te girt. باور ها قلمات ند بریکا من دایه؟ Na berkete ye. ها Na devete ye. پنوزه تا ند دوی من دایه؟ چه بکم جتا؟ Kuro ji min lazim e. Lazim ez bibînim kalema. Li ser te cem te ye lo. باش تا پنوز دوی؟ Kes vira tune te girt. باش رونه Ha, karunnem. Vay. Westime. تنه وستیایی تمره دو وستینی Kuro ji min re kelemek lazim e. فرمو باور جان Perspas. ایجا بلا خوش مفکز بخوینم Şeref ez işte pir hez dikim. Kuro, ji min re kaxizek lazim e. Cem te kaxizek tune. Em hevele hevdine lo. Karî min bike. تا کاغذ دوی باور Min kaxiz. فرمو باور ایجار بیله از بخوینم Vallahi pir ciwanî, pir xortek baş ya zad, ha? Baçım hadi çi. Kazadcan. Cem te ferheng tune. باور بیله از بخوینم Tamam kurban, bugüne li ji min re ferheng lazim e. Pir mühim e. تا فرهنگ دوی؟ Erê ferheng dibe. چه فرهنگ؟ چه زمان؟ Şu zaman. İngilizce lazım e. کرمانجی، Na ji min re İngilizce lazım e. انگلیزی، کردی فرهنگا کرمانجی، انگلیزی فرهنگا میکائیل چایت Quoi? اره مایکل چایت Michael Chait. Vallahi pir ciwan. ده ایجا بلا خوش من فکه بیله از بخوینم Gelek spas. Beli. Bedel bahçe bejim. Hoş kemine dela. Ha. D-A-R. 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 Kristina. Ez dixwazim. Çawa dibin ez. Ez dixwazim. Ez ay. Ay dixwazim. دخوازی چه؟ Ne tiştine? Vante. I want. Dixwazim. Te bibînim. Te. Yo u.
Kuru bavar. Yo u. Se e. Tu çi dikî bavar? He ez. Tu Name dinivsinim. name bi çi Nabi. zimanî? Be İngilizki. Çima dikeni. Tu name bi İngilizî dinivîsînî? Çi Baş bakarım. tu zimanê İngilizî dizanî bavar? Ez nizanım le ferhang zane. Cemmile. Vay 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 vay. E başa heger wisa be ez jî 20 zimanan dizanim bawer. Çima mezeke. They are... O nave me bejim. I want you. Se iyi. Yani ez dixwazim te bibinim. Ne var ge? Kuru kariya. Kuru hedi hedi. Kuru kariya min kalo. Erwele. Bêle ez bixwînim bawer bêle. Kuru viyan jî bixwîne. Hem tu binivîsinî. Çi dibe yani? Em hevale hevdine. Kuru ev çi İngilizce? İngilizce ferhenge. Ka. İşte perhaz. Bes du dakika ha. Tamam dur. Ne zêdetir? Bu evine lo. Baş. Ez şu perhaz dikim. Tabi. İngilizce pır pakış. Li ser çi? Li ser evine, li ser dilê. Tu jî zanî lo derdi kulê dilê pır giran e. Baş bawer baş. Jî perhaz dikim. Pır xweş e. Wisa ew jî Kurdan hez dikin ha? Ha ji ber wisa te nameyekî evînê jî boî binivîsî. Tabi. Xizmete gelê min e. Belê belê xuya xizmeta gelê xwe te ye. Tu gelek ji gelê xwe hez dikî ha? Pır hez dikim. Lê evîna jî pır hez dikim. Kristina min dilê xwe dayê wî. Jî pır hez dikim. Ew jî wisa ji te hez dike? Tabi. Hez neke çima jêra name bişînim. De ecebe ha. Na, vasak ne? Te çi gotiye vrana? Çi? Çi gotiye yani? I want Aycan. Aycan. Aycan çiye yani? Aycan ha. Yani can emine. Erê canê te ye. Ha. Başe. Na kana çi bije zanî? Yani tiştek wer bêje ew bi pir aşkı min me. Bawer bela xweş min veke bêle ez bixwînim. Kure tu Bêle hevale. ez bixwînim bes e. Kerem kelo. Em hevale hevdine. Na bes e. Hem jî boy Te Kurdiye. got 2 dakika bûn 2 saat. Çi di Bêle ez sen bixwînim. tiştek ne gotiye? Na. Ez ê werim ser xortiya xwe. Bes e, bes e, Zarokê bes. xwe da çikiriye. Kuru. Bawer. Îroj em ê pir sekedin fêr bibin û bi vê pirsê re em ê lêkereke nû fêr bibin. Baş e. Berê jî me ew lêker gelek caran bi kar anî. Ew çi ye? Lêkera hebûn. Hebûn. Gava ku tiştekî mirov hebe. Mesela qelematê heye. Erê qelema min Qelema heye. xwe nîşan bide. Erê qelema min heye. Qelematê heye. Bawer qelematê heye. Kalema min ne heye? Ha. Ji bo hebûnê em neyniya wê çawa bikartînin em dibêjin qelema min tune ye. An jî weke ku em fêr bibûn em Qelema dibêjin min? qelema min Nîne. nîne. Ha. Kalema min tu ne? Kalema Tuneye. min nine. Qelema min tune ye, qelema min nîne. Hebûn Kalema min tuneye. Kalema min nine. hebûn lêkereke wiha ye ku di zimanên din de pir têpkaranîn fonksiyonê pirin. Lê di kurmancî de tenê vîya wê têpkaranîn. Bi îngilîzî jê re dibêjin to have. To have. Bi Fransî jê re dibêjin avoir. Biz zeki jera dibêjin estayiş. Ew jî rast e. Bi kurmancî em dibêjin qelema min heye, qelema te heye, qelema wî heye. Lê gava ku em behsa rojdayê bikin, em behsa qelem em çi dibêjin? Qelema wê heye. Kalema rojda heye. Qelema rojdayê Dayê heye.
Ha, kalama rojdaye heye. Kalema rojdayê heye. Ji bo wê em cînava tewandî bikartînin. Ji ber ku em rojdayê jî ditewînin. Em dibêjin kalema rojdayê heye, kalema wê heye. Mesela em dibêjin bircên Diyarbekirê hene. Bircên Diyarbekirê hene. Em Diyarbekirê ditewînin. Hin kes dikarin bibêjin bircên Diyarbekir hene. Bircên Diyarbekir hene. Lêbelê gerek Diyarbekir bê tewandin û hemû bajar û hemû welat bi kurmancî mêne. Ha. Aha. Tu Ji dizanî ber wê gava ku mesela em nikarin bibêjin ez diçim Culemêrk, ez diçim Batman, ez diçim Mêrdîn, ez diçim Diyarbekir. Ev galet. Nabe. Em dibêjin ez diçim Diyarbekirê, Ez ez diçim diçim Culemêrgê, Diyarbekirê. ez diçim Mêrdînê, Aha. ez diçim Amûdê. Aha. Te ew jî nizanî bû. No. Ha. Dibêjin bircên Diyarbekirê hene. Bircên Diyarbekirê hene. Bircên Diyarbekirê tunene. Neyniya wê bi wî awayî tê got. Bircên Diyarbekirê nîne. Bircên Diyarbekirê nînin. Ji ber ku Nînin. gelek bircin. Gelek. Ha gelek bircên rast e. Qalema min heye. Kalama min nîne. Lê gava ku em behsa sê qeleman bikin em çawa dibêjin? Kalemên min nînin. Em dibêjin qalemên min hene, Hene. qalemên min tunene. Tunene. An jî qalemên min nînin. Nînin. Wefam Berê. kir? Berê. Mane kurdî hebûname ye. مانه